Temiyê kal û bavan. Wek dîtin û fikarê xwe. Ev helbesta çawa temî bihêlim nav miletê xwe. Emrê benda vê dinyayê wek xêleke nava şayê. Beşera xweş direqisî. Pêş de şayî, paşê westiyayî. Bende ku bedena dê û bavê xwe dibe, pêşqedemê me aha gotine, Yaziya wî, çerxa wî, rozgara wî eniyê nivîsar e. Yanê her tişt dayîna Xweda ye. Lê xîret, namûs, îsaf û xof boy navê Xweda ye. Bêbextî, zinêkartî buxdan dijminê Xweda ye. Belê, gotina camêra. Her tim mêra lêhatin nîne, carina jî levhatin e. Dibe sultan bî yanê padşa bî yan şivanê serê çiya bî, çi kerem ku Xweda dayî, heger xas bî yan mêrxas bî, feraset bî yan dîndar bî, kubar nebe, neke pesn û payî. Heger siyarî orta zînda ser kehêlê, dizgînê berde, wek mecala meydana bide. Siyarbûn xweş e. Meydan rewş in. Nav hevala û lêzima, nav cînara û pismama, heger rast bî û tivaq bî. Wek stêrka ser berbangê tê şewaq bî. Tu kes dinê nevê ez im. Pê malê pir yan koma zaf teyrê mez im. Nevê her tim hemû gava çira min ê biçûrise. Dibe siyar bî orta zînda ser kehêlê, kehêl bin te de binikise. Wexta ketî xaşaş nebe. Pê girî û melûlbûnê yan kîn bixsê, pê zarzêviyê yanê tirsê, qet tu nexşa tu nahêlî nava pirsê. Nîvcî nehêl meydana xwe, rûnê dîsa orta zînda û zengûke nav cirîdê, bimeşîne Wek ya şêxa hema wira tê gotinê, xaşaş nabe rêvaçûnê. Bibe zengîn yanê feqîr ew camêr e hemû deman. Ketin rabûn dicêribîne emrê bendan. Her merovek eslê xwe ye. Eslê merova bidime himberî eslê hesina. Temam qîmetekî nîne. Temam reng û cûrek nîne. Temam nayê zivirandinê. Temam nayê tewandinê. Her cûrekî eslekî ye. Hesnê zêr e, ew şewaq e. Nexşê xanim xatûna ye. Nexşê dêra ziyareta ye. Şewaqa çavê merova ye. Bavê jî nav qîr qetiranê yan binê bîra zindanê. Çi demê ku cêba te be, qîmetê wî her tim ev e. Zêrê zer e, ew nav ser e. Hesnê zîv e, hevaltiyê de tu guman be. Nexşê sultan û mîra ye. Qebza şûrê mêrxasa ye. Kimbera navkêlka xorta ye. Zû xwe navêje ber çava. Bê denge nav diran deva. Îtbar bike, ew guman e. Koka nas e, eslê xas e. Hesnê xam ra tê çi bêjî? Ser da hêsir û xwedanê tev birêjî. Cefê giran ser bibînî, bi siheta bibiriqînî. Şewaqa wî ro daneke. Eslî xam e. Neke îtbar û guman e. Neke şilfê kêr dûzan e. Qilix nake, ew risas e. Ne neyar e. Ew nemam e, bêîtbar e. Emrê îsan dayîna Xweda ye. Jiyana dirêj bi dilê şa kerema Xweda ye. Heta bibî kal û extiyar qet tu wexta neyne ser zar. Nevê roja min çû ava. Steyrka min naçûrise, şewqê nade pêsîra çiya ser bi nava. Heta hey rokê dinê, bibe mêrê kêrhatinê. Heger cihal bî yanê ahal yan rûspîkî kal û extiyar, sirya pirsa yan şikyata xeberdanê yan daw doza ku hazirî, Li wê derê rastiyê bîne di mederê. Xîret, tivaq, rastî nemir e. Rastî wek awa çemê çiya de ye. Kevira keve, zinara keve, qeya kirîş bin wê riya xwe bibîne. Dikişe bêminet ciyê rast dimîne. Rastî yek e. Xwedayê mezin lê hez dike. Dijminê rastiyê tune ye. Rastî dostê dijmina ye. Şûrê rastiyê tim dibire. Şûrê rastiyê fêza şûrê îmanê de ye. Diqewmin cirne kîsî, serhişkayî û kêmasî. Xûna cihaltiyê dikele. Ber çavê cihala zinar pel e. Lê porê spî emrê mezin, çavê seriya lê şerm dikin. Pê şer dawa hevkutanê, çermê qalin serê hişk nayê nermkirinê. Lê şîretkirin terbetê bar wek nîşanê nêçîrvana kûviya ji zanga tîne xar. Fehmê serî xwe dihise, zane qedir pê re nayne. Ew kêmasiya nav pirsan e. Emir dawa tê gotinê. Her merovek pêlek berê. Yek tê xweşîn, yek tê gurîn, yek tê milûk hewas xwe kêf dide. Yek tê neheq bi hêrs û dîn gund bajara ber xwe dibe. Yek tê diçe û dey nake. Çawa gulê biharekê, çawa gulê nav mêrgekê, her yek cûrek û bînekê. Merivê maqûl rewşa dinê. Bi yaşê xwe û xeberdanê îsan zû tê naskirinê. Xas bî cihal yanê ahal qedrê xale beriya xak. Dest bide ser lê germ xweyke ku teft te be, tefte her sal mezin bibe. Mezin Xweda lê erşa ye. Lê ser erdê wek ziyareta emrê mezin nav me de ye. Pêşroja me zarok ciwan. Şîret, terbet, zar feraset tê ji mezina dê û bava. Rastiya dinê îsanê eyan. Berê paş da ev emrê nû da. Pêşroj xwendevan in. Keç xortê me bixwînin. Xwendin û xwendin, xwendî xwendevan. Miletê xwendî serbest û eyan. Temiyê kal û bavan.